Ez ê nawerim ser meseleyeke din, meseleyeke ku ji nêzîk ve xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê eleqedar dike, ne siyaset e, meseleya kirrîn û firotina xaniyan e. Demekê cem me dibêjin çi ya li Rojavayê Kurdistanê dibêje ev xanî bûye agir. Yan jî kirrîna xaniyan bûye agir. Nebûye agir. Çawa bûye? Yanî gelekî buha bûye. Di nava Kurdan de ev îdyomên bi vî rengî hene dibêje ev tişta bûye agir ama nayê kirrîn. Ev Kurd in van tiştana dibêjin. Niha ne agir e yanî. Çawa ne agir e? Êdî weke berê kirrîn û firotina xaniyan ne germ e. Tune yanî. Çima? Ji ber ku pere zêde destê xelkê de nemane. Kesên ku pere dest wan de mane jî naçin pê xaniyekî nakirin. 65% rêjeya kirrîna û firotina xaniyan daketiye. Kî vê yekê dibêje? Kesekî ku xwediyê eqaratan e vê yekê dibêje. Kesên ku pereyên wan hene, ez vê ji we re bêjim. Kesên ku pereyên wan hene, yanî ne ku bi carekê de pere destê xelkê de nemane. Hene, lê çi dikin? Wan pereyên xwe diparêzin. Çima diparêzin? Kurd dibêjin a ez van peran ji rojeke teng re dihêlim. Rojê teng jî hûn dizanin her demê bi ser Kurdan de tên. Kurdan çavê xwe vekirine venekirine di nava rojên teng de ne. Dibêjin yan em ê van peran ji bo rojeke teng bihêlin belkî Xwedê neke belayek were serê me yan jî em ê bidin qaçaxciyekî û pê derkevin Ewropa. Êdî kesek naçe ofîsa xaniyan bazarê jî nake. Ji ber wê yekê xwediyên ofîsên kirîn û firotina xaniyan hema hema bêjin yek dibêje dibêje ez di ofîsê de ji xwe re raketî me mêşan kiş dikim. Derî li ber tevgera kirîn û firotina xaniyan hatiye girtin. Li gor amarên Yekîtiya Nivîsîngehên Xanûberan 65% rêjeya kirîn û firotina xaniyan li Rojavayê Kurdistanê kêm bûye. Ev sê meh in xwediyê vî xanî, xaniyê xwe li taxa Hilko ya bajarê Qamişlo bi 35,000 dolarê Emrîkî daye ber firotinê da ku derkeve Ewropayê. Nirxê xanî jî kiriya riya du kesan bi qaçaxî ji bo Ewropayê derdixe. Lê ji ber ku gelek malbatan plana firotina malên xwe beramber çûna Ewropayê danîne, xaniyê firotinê pir bûne û êdî kes nema dikare. Yanî ev sê meh sekinî kes bazar jî nake. Ji kir dibêjin ew xêriyê xwe difiroşin. Difiroşin ino hala ku siyasî alem tirsin, alem hinek zarokê xwe wî derxîn ji derve. Nahfirotin kes ber alem. Ê bikir tune ne yanî. Alem tirsin tirsin alem mûsim jî par nehat yanî destê alemê girtî lê û îsal jî baran sekinî baran bihata belkî alem perê xwe biherekandan eh. Yekîtiya Nivîsîngehên Xanûberan ya Qamişlo dibêje, li taxa Xerbî ya heman bajarî mehê derdora 30 xanî dihatin firotin. Lê niha ji mehê heya mehê xaniyek tê firotin yan na. Yanî cardî ew milet ew iqtisad ew iqtisadê ez dibêjim girêdayî bi emûrên siyasî yanî emûrên siyasî eskerî tehdîdatê tirka yanî ana dema ge di va rojê dawî di dema ge tehdîdatê tirka hebkî hêdî hêdî sivik bûn kirîn û firotin hinek hereke çê dibî. Xaniyeke mamnavend ku rûbera wê 140 mitr duca ye di naverasta Qamişlo de ji 100 heya 200 hezar dolarê Emrîkî ye. Heman xanî li taxên derdora bajêr bi 40,000 dolarê Emrîkî tên firotin. Her çende tevgera kirîn û firotina xaniyan rawestiyaye lê nirxê wan erzan nebûye. Xanî ji bo firotinê ye, navnîşaneke metirsîdar e ji milê netewî û niştimanî ve ku niha piraniya xelkê li Rojavayê Kurdistanê milk û milakê xwe dane ber firotinê da ku riya koçberiyê bigirine ber. Vê yekê jî krîza rawestandina kirîn û firotina xaniyan daye destpêkirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.